Navê min Saad Şêx Damer e. Bi rastî ev tecrîd li ser Rêbertî tê kirin em şermezar dikin. Bi rastî seroketî dema destpêka hereketa xwe ku dest bi vê şoreşê kir berî gişkî ji bo jin fikirî. Ji bo me seroketî watekî pir mezin e. Em wek hereketê jin Wek jinê Rojhilata Navîn em ketibûn rewşekî tinebûn êdî em hatibûne fetisandin. Lê bi derketina Rêber Apo em jin kor bûn, bi çav kirin, lal bûn, bi ziman kirin. Ew mêjî hatî girtin, ew mêjiyê me vekir ku îro em xwe nas bikin em jin çi ne, mafê me çi ye û em çawa di hundir vê hereketê de tekoşîn bikin, em çawa jinê civakê birêxistin bikin. Ji ber 5000 sal koletî, qetilkirin, kêmbûn tim bi çavekî xerabû ser jinê dinêrî. Bi rastî tiştekî pir yanî em nizanin çi bêjin ji bo me jin lê hema ev tecrîdê ku niha girantir dibe. Roj bi roj bû 26 sal in ev tecrîd ser Rêbertî tê kirin. Ji ber yek fikir û ramana Serokotê Netewa Demokratîk pir al û pir zimanî.